Kes tune be ez dikarim dest pê bikim mamoste. Qurban tu ser çava hatî hema hîç nesekine em ê li te guhdar bikin fermo bihêle ku em li ber nîgaş û li ber fikr û ramanê te û hizr û bîra te em piçekî xwe li ber pêla berdin fermo. Ser çava mamoste ez ê helbesteka xwe ji bo we rêzdaran bixwînim. Bi sernav mirin bi xwe bî çûyîna te. Mirin bi xwe bî çûyîna te. Hestnê çûyîna te ji xeyalên me re dikim bi gotinên dor ji wijdan. Ne ji rehma wan bîranînên nebalix biya bi ê jî li pey te bihatima bi gavên tirsonek û xefikî. Min ê bost bi bost ramosanên têstirî danîna li ser rêya te û min nedihişt tu min bihêlî û biçî. Sewda bi sewda dê li bajarên biyan li dewsa piyên te bigeriyama bi dileke şikestî û bi hêviyeke nîvmirî. Ger min tu bidîta, min ê bi awaza xwe ya xemgîn û bi rîtmeke têr bi hesret biqîriya. Min jî bi xwe re be. Lê lê çi bikim aşîkar e her tişt. Cihê vê dilî li wê dilî nîne. Bêhempabûyîna êşa çûyîna te ya payeberz destê min ji jiyanê şûşt. Lewra mirin bi xwe bî çûyîna te û lê li pey te nê. Çûyîna te her çendî ez nekuştibim jî hatina te min li jiyanê venagerîne. Êdî bê fikar li hemî êşan dibanim. Êdî bê fikar li hemî êşan dibanim. Belê helbest ev bû. Saet xweş Şêrzad Azad, Şervan Azad. Saeta te xweş li bajarekî biyan li dewsa lingê te bigeriyama. Belê. Gotin û hemû jî xweş bûn lê ji ber em li biyaniyê ne belkî ew bêhtir bandor li me kir. Saeta te xweş bijî û gelek spas bo wan xweş.